جبنا ما كادن عدنجي جواكي سلافوريس تماشفان الهجاء عم في حفتيجي لآمدي لدريه شي لقضاء الشيخ سعيد لبيشبري وانا اما في حفتيجي هول بدن بالبكشي ننسر سالفگرا کمپلویا نه جوتمه یا 1998 کلیدی ربره گری کرد ابطلا öcalan pekat bu. Tabii ki 27 sal derbas bunjili ابطلا öcalan de açtı azadi demokrasiye da ısrar ke o pevajoya açtı civaka demokratik ji daya despekirin kame jwalatiyam bepirsin der haqqi hem komploya hem jive pevajoya da çit fikri. Ya de dama merval ve laçkı u menasa serete nere bena açtı jeti. O sembola açtıya ya. Dayken kurdu usadı bejin. Açtı be peşengar bere gele kurd apla öcalan peşkeve. De çıt xwazi beji. Vallahi em dixwazin daxwaza me ewil başî aşîtî kîbkeve dinî barış û aşîtî kîbkeve dinyayê hefsiyê me verin berdanê öncelik hefsiyê me verin berdanê û Abdullah Öcalan jî biraber berdanê ji xwe ew nê berdanê ji xwe nabe. Yani rew jî were berdanê me adıma xwe avêtiye. Yani maya adıma devleti. Hîviya me xwedê em divî inşallah ew jî adım bavêje çavê melbendê ama em ne bawerin. Çima te nebaweri? Ewa çita ku nebaweriya dixwe dilê te çi ye? Nebaweriya ku vê tirsê dikeve dilê me em divên vay bû sê cara tedî sîlhê xwe şewtandin. Amade ne ji her tiştî re. Amade ne ji her tiştî re sîlhê xwe şewtandin wê kongera xwe çêkirin. Eva dozemîn û çi enzam bêjim avê kulme. Wê çêkirin bi her şekilî işte rabêjim yani wan xwe amade kir. Yani weka bêjim çi weka ku em ê bêjin top li qalê maye. Top li qalê maye. Wan top havêtiye ba devletê înca bira ew jî adıma xwe bavêjin. Yani ev millet ev hefsiyê me bi hezara hefsiyê me skê pişta derya dane bê tedawî ne cezayê wan diqedin bernadin. Eşte rabêjim çawa bêjim yani va cezayê xwan diqede divê yani tu bêjî ez poşmanım ew jî navê min poşmanım bernadin. Banga te li komisyonê û li meclisê çi ye? Banga min komisyonê meclisê ye bira meclis û komisyon ava bive û bira ser heq û rastiyê bira hefsiyê me derkevin barış çê bive wekhevî çê bive bese dayî giriyan. Yani stêrkê çavê me nemane nav û dilê me peritiye em naynî ser xwe ama yani em bêjin çi yani gucê me tune ye. Gucê me ji vî barê giran re tune ye. Bira vî barê giran bira were erdê. Her kes bangaziya min jî li gelê Kurd e li temamî dayika ye li evê eskera ye li evê gerîla ye li evê şervana ye li evê hefsiya ye em tev destê xwe dênin binêbar. Gava ku em destê xwe nedin binêbar bi Xwedê zehmet çêviye. Yani awan nabe. Gerçekten em barış û aşîtiyê dixwazin. Ribere gele kurd apla öcalan 27 sal beri bi encama komplekî da ji Sûriye hat derxistin û piştra jî hat girtin. Li 27 sale Birêz Öcalan ji daxwaza xwe aştî neketiye xwarê û her tim aştiyê li pêşxist. Dîsa jî va saleke aştî tê derxistin. Tam di rojeka ku aştî tê axaftin da nehê cotmeyê tê şermezarkirin tu çi dixwazî bêjî? Ya em çi dixwaze maqayilekî ان روجون یا هونا وند ملت خودونو ونو انا دعوا بیوار مکنی ما از سرقال دی سردی ما ون دست خو بدن یمنو حتی کو یو آزاد نیبو انگرایز سرخنی وینانو ما قایل کی ما آزاد بکی اون گروا ببو یو آشتی سر آزادی براستی جبو گل کرد هر عالی دا خوی بدا ifade کردن جیانا خو با آزاد بمشه سیاست مداری و هر عالی دا سیاست بکه روجلات ناوین دا ترکیه دا لیبله نها تشت کوساتنه ام دخوازی وی پیواجویا نو ساله که بردوام دیگه بچه آستا کی جور چما تاجدارdı be ev pevajo? Çiva ve tacidar be ev pevajo? براستی جبوی کی پیواجو بچه آستا جور هر حالی دا شفاف به
اوه کی پیواژوی دبن هر عالی دا به هفرارونی کن شرط و مرجوان وک هف به لیبلی نها اوتنی مخابنتنی لیبلی ام هیویدارن کی پیشروجی دا دی افتش چه به گور سروکاتی پیام سروکاتی دی او پیواژو بچه آسته کی جور ام موسا هیویدارن و هر عالی دا پیوستم بخبتی gelek Kürt Abla Öcalan 27 sale ku hem komplol dici pekat o ev 26 sale ji ku girtiye libes ji axo aşti û azadî û demokrasî nehat xwarê. Tevî ku dîl hatiye kirtin tecît û îzolasyon jî li serê ve pêvajo li pêş xist. Ti çi dixwazî ji bo wî bêjî? Bele. Yani ez vî bêjim rêberekî gelekî eğer ku ew qas sal dibinê tecît û binê zorê da be û hewqa jî aşidîxwaz be û ev helwest û ew hewldan û ew xebatê ku ji bûna gelekî dike pêdivî heye ku gelê wî jî li dora wî wekî xelekekî parastina ku ew çawa gelê xwe diparêze pêdivî heye ku gelê wî jî biparêze. Şansekî me ew heye şansekî Kurda ku eğer îro di 8 milyar nüfusekî da û di nava wan wî nüfusî da 100 kes zanyarê 100 kesî da ew jî yek duî 100 kesî da jî rêberê me be û şansekî me wisa hebe û ku em jî hê jî xwedî li wî şansê xwe dernekevin û em gelê xwe yani wekî gel olarak em serokê xwe neparêzin û em lê godar nekin em felsefa wî weka paradîgma wî ji xwe re wekî nexşerê nebînin em nikarin pêş bikevin. Pêdivî heye ev gel çawa ew xwedî bi felsefê pêşemeranî kiriye pêdivî heye em jî pişta wî xurt bikin û destî wî xurt bikin ku bikaribe di cîhanê de bive mînakî. Gelo pêdiviya acil lezgîn bi çi heye li gorî te? Pêdiviya acîla lezgîn ku serokatî bikaribe rolê xwe bilîzîne bi fizîkî azadiya wî pêdivî heye ku fizîkî azad bibe û wî rolê xwe ji bûna temamê gela û ji bûna gelê Tirkiye û gelê Kurdistanê tevî bikaribe pêşkêşiya xwe pêş bixe. Bikaribe rolê xwe wî awayî bilêzîne. Ez vî zanim. Ez bawer dikim ê wisa ve. Her tim jin ku li çalakiyan û em bêjin li meydanan e dibêjin jin jiyan azadî me vê felsê ji Abdullah Öcalan girtiye heta jin dibêjin heta ku Abdullah Öcalan azad nebe em jî azad nebin. Gelo tu jî wisa difikirî? Rast e. Ew heta azad nebe em hebî jin xwe azad nabînin. Ji bo kî ew qem qadan dane pîşiya me ve biye ji saya wî ye. Rast ew heta azad nebe wala em azad ne em çiqa qadan bin em çiqa ew bin zî heta ew girtî be em hemî girtînin. Em her tiştî xwe dendarî wînin. Ji ber wî em zî ana yani em azad ninin. Heta serokatî azad nebe em azad ninin. Acil hewceyî bi çi heye? Wisa acil hewceyî bi çi heye li vê sürecê de? û acîl hewceyî bi serokatî azad be nav gelê xwe de be. Pîşî ji me re ew acîl e. Serokatî nav gelê xwe de be nav me de siyaset bike. Xwazim kompla ser serokatî şermezer bikin destpêkê de vê kompla ku nav Ewropa gelê ewkê hikûmeta Ewropa hemî destpêka wan bi wan bi alîkariya wan anî teslîmê Tirkiyeyê kir. Ez vê roja re şermezer dikim û heme heya da wî em ê li ser peyê serokê xwe bin heya azadiya wî pêk neynin derê zîndana vê nekin em dayîk rû nanêkin ciyê xwe de. Heya serokê me azad nebe gelê Kurd azad nabe.
و جاردنجی شرمزارت کمدلی شما آزادیا گل گریدی آزادیا öcalan چونکه او بیا میجی ما او بیا دل ما او بیا گلک لیدر ما پیشی اعدام کرد هفه که هر کد بر خدا و گل پشت ویدا سکناندر به میلیون گل یابانجی ایرول پشت سروکاتی سکنیه گل کرچی وی بیرو باوریه سروک خود گره هزا خود سروکاتی خود گره جبر پر باقله پر اگزیره که جبر ویه که جبو گل کرد هر تشتی باش چه به اوید خوازه